داعشê li Düsseldorf'a Almanyayê serî rakir. 22 vê mehê berpirsên firokxaneya Düsseldorfê ya Almanyayê sê xebatkarên firokxaneyê desteser kirin û derbasbûna devera ewlekariyê ya firokxaneyê li wan qedexe kir. Li gor navgînên ragihandinê yên Almanyayê her sê kes ne karmendên firokxaneyê ne, lê di kompanyeka xizmetguzariye ya peymandara firokxaneyê de dixebitin. Polîsên federal ên Almanyayê daxuyan ku vîdyoyekê nîşan daye wekî her sê kesan diliyên xwe yên eşhedê ber bi jor ve rakirine. Ev tevgerahan jî wekî tevger û sembolên terorîstên Daişê tê nasîn. Bûyera ku li mezintirîna firokxaneyên Almanyayê pêk hatiye, metirsiyên mezin bi xwe re derxistin û medyaya Almanî bi berfirehî pê mijûl bû. Gumana xwe gihandina Daişê bo cihên hestiyar û stratejîk ên Ewropayê hevdemî gefên Tirkiyeyê yên li dij Rojavayê Kurdistanê derdikeve holê. Nemaze ku êrîşeka dagirgerane ya Tirkiyeyê dikare rê li ber Daişê veke ku girtiyên xwe yên di zindanên Hêzên Sûriyaya Demokratîk de û malbatên Daişî yên li holê birevîne û di riya Tirkiyeyê re bigihîne Ewropayê. Hêjayî gotinê ye ku Wezareta Karobarên Derve ya Almanyayê çarşema borî hişyarî dabû Tirkiyeyê û li diş planên wê yên êrîşa bo ser Bakurê Sûriyayê derketibû. Berdevke Wezareta Almanî gotibû ku ev êrîş lê rewşa xirab a xelkê wê herêmê xirabtir bike û rê bide Daişê hêza xwe komî serhev bike. Li gor te, heger Tirkiya êrîşek pêk anî dê çarenivîsa girtiyên Daişê çawa be û bandoreke çawa li ewlehiya Ewropayê bike.